Navenda Çandê ya Baqî Xudo ji bo koçberên Efrînî û xelkê Kobanê bi dirûşmeya Çanda Resen Hebûna Gelane doh şevbuhêrkeke folklorîk li bajarê Kobanê li dar xist. Şevbuhêrk bi deqeyeke rêzgirtinê dest pê kir. Dûra Rêvebera Meclîsa Koçberên Efrîn û Serê Kaniyê ya bajarê Kobanê Hemîde Mihemed axivî û got, Gelê Kobanê û koçberên Efrînî bi berxwedaniya xwe navê xwe di cîhanê de îsbat kirine. Piştre jî koma govendê ya girêdayî Navenda Çande ya Baqî Xudo ya bajarê Kobaniyê govend gerand. Piştî govendê jî dengbêjên Efrînê û Kobanê derketin ser dikê û stranên folklorîk pêşkêş kirin. Em û hunermendên Efrînê. Babesta me ji vê şevbêrkê pêşgiriya miletê Efrînê bikin. Hinek hunermend di sê hevalê me hunermend me wasandine hatine cemê zanî em bi yani em dibêjin vê şevbêrkê em miletê Efrînê pêşwazî dikin. Hunermendê tê de beşdar dibin yek dengbêj Mihemed Welîd e, Efrînê ye. Henîfe Elûş keçek Efrînî ye û ez ji xwe ez jî li vir im. Û hunermendê me yê Kobanê mamoste Kamil dengbêjê distirê, mamoste Mehbûba strana dibêjê, mamoste Evîn ew jî hunermend in, yên koma Botan in. Me bi hevdu re em ê hêr û şahiyekî şevbêrkekî xweş bi hevdu re derbas bikin. Push.